تورکیا و ئەمریکا li ser navçeya ewleh li hev kirin. Washington dev ji bingeha tenef bernade. Ew jî ji ber rêlpêşiya berferehbûna hejmûna Îranê bigire. Guhertin bi ser li hev têgihiştina Amerîka û Tirkiyê de derbarê navçeya ewleh de li Rojhilatê Çemê Firatê hat. Eger heye di çend rojên bê de her du alî bigihne rêkeftina dawiyê. Çaran vîsa wê herêmê diyar bikin. Rola çavdêrên Ewropî li navçeya ewleh parastina Kurdan diyar bikin. Di gotarekê de Rojnameya Şerqil Ewsat diyar kir. Godê roja sêşemê civînên Komîteya Amerîka û Tirkiyê li ser asla berpirsên pilebilind were darxistin ji berî ku her du wezîrên derve Mike Pompeo Çavîşoğlu hev bibînin nexşeya nû diyar bikin. Ji ber ku biryara roja çarşemê jî wezîrên dewletên hevpeymana navdewletî dijî Daişê li hev bicivin. Ev kongre navbera wezîrên van dewletan de dê kongreke sereke be û gelekî berfireh be piştî biryara Trump ya vekşana hêzên Amerîka di 19 meha 12 ji sala borî de piştî neheştina Daişê û rêkeftina wê bi hevşanê wê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re li ser navçeya aram. Di gotarekê de behsa vêyekê tê kirin. Amerîka û Tirkiye li ser çê li hev kirin û çi xalên nakûk di navbera wan de hene. Piştî ragihandina peywandiya Trump û Erdogan û ragihandina biryara vekşana ji nişkê ve şêwirmendê ewlehiya Netewîya Amerîka John Bolton û berpirsê dosyeya Sûriyê James Jeffrey Serokerkan John Donford ji bo Ankara. Xala nakûka yekem ew e. Navê wê navçeyê ji ber jewendiya Tirkiye re hat diyar kirin û navê wê ji navçeya aram hat guhertin û bû navçeya ewleh ji bo parastina berjewendiya Netewîya Tirkiye û ne navçeya dijî firîn ya aram. Her du alî rêkeftin li ser du xalên diyar. Berferehiya wê navçeyê 20 mîl ango 32 kilometr û çekê giran û bingehê leşkerî di destê YPG û PYD de nemîne. Ankara dixwaze 7000 çekdarên PYD derxe ji wê navçeyê. Li cihê wan pêşmergeyên roj û çekdarên Ereb ser bê serokê teyar li Ged Ehmed Cerba ve bicih bike. Her wiha hebûna leşkeriya hikûmeta Sûriyê li wê navçeyê red dike. Pêşînyara Encûmena Xwecehî dike ku xelkê deverê yên resen werin hilbijartin û penaberên wê deverê vegerînin li ser mal û milkên wan.